Bernameya Dengê Civakê dem baş temaşevan hêja. Îro em li Çewlikê li navçeya Kanîreşê ne. Li navçeya Kanîreşê mîhrîcaneka ku wê du rojan berdewam bike îro li gundê Toxilta dest pê dike. Li vê herêmê wek hûn jî dibînin îro mîhrîcan wê bi pêşbaziya hespan dest pê bike. Û Bi dehan welatiyên ji der û dorê hatî, ji navçeyên din, ji Erziromê, ji Mûşê, ji Çewlikê û her wiha hinek dûrtir hespên xwe wê bînin û li vê qadê têxin pêşbaziyê de. Em ê jî wek bernameya Dengê Civakê mîhrîcanê bişopînin û bi we re parve bikin. Aniha em li qada cihê ku pêşbaziya hespa lê pêk were ne. Ji vir jî em ê biçin guhdarîkirina dengbêjan û piştre panel û bi konseran wê mîhrîcan berdewam bike. De baş e, em dest pê bikin. Belê temaşevanên hêja li gundê Toxlan qasek din wê pêşbaziyeka hespa dest pê bike. Aniha li kêleka min di heb hunermendên me heyek govendbêj Rêzdar Xelîl Bayindir û hevalê me Îdrîs Bêrîtan li cem me stranbêj. Em ê pêşî bi xêrhatina we dikin û bi xêr hatin. Nav xêrê de ez ji xêrhatina we dikim. Ez ji vî gundî me. Wî ji xêr hatinin ser çavê min re hatin. Belê spas sax bî. Belê birayê delal hûn xêr hatin ser sere bi ser çava re hatine. Ez bawer im hûn ji der hatin wane nin? Em ji Amedê hatine. Ser çavê min re hatine ser serê me re hatine. Gelek spas. Niha gund jî ku gundê te be gelek çîrokê te yê ku li ser vê pêşbaziyê te kom kirine heya vî temenî. E rast e ez emrê min 49 ye ez zarok bûm wexta eva yarişa hespa çêdibû Em du meha li benda yarişê dima, me digot bira yariş çêbin, em qerpûzê bixwin, em avê bifiroşin, me nok dixweşan. Yanî em wexta zarok û berê derfet kêm bû. Hima em li ser vî yarişê dişikirî salê sê çar cara jî çêdibû. A duyemî jî anha heval dikare raba ki tûra hespa Li wî pêşiyê berê di car dûrî wî bû, hesp jî çar hev tûra diçû. Yanî 17 kîlometre diçû. Ona kirî nêvî jî du hev na refena milet çer giran bî, hesp jî giran bî. Erê. Erê kekê. Baş e niha ez dixwazim her yekî bendekî hûn ji me re bibêjin. Dibe gelo? Ez û hev re stranekî dibê. Bila be. Hinekî nêz bin ez piçek paş de werim. Were lolo were lo were lolo xeftano were lolo were lo çi derdek bê dermano. Were lolo were lo were lolo xeftano were lolo were lo çi derdek bê dermano. Xeftan malê Bîngolê were lolo xeftano Xeftan malê Bîngolê çi derdek bê dermano. Xeftan malê Bîngolê were lolo were loy Xeftan malê Bîngolê çi derdek bê dermano. Tajî berda xezalê were lolo were lo Tajî berda xezalê çi derdek bê dermano. Tajî berda xezalê were lolo were loy Tajî berda xezalê çi derdek bê dermano. Çavreşê qîza xalê were lolo were lo Çavreşê qîza xalê çi derdek bê dermano te got bi kurtayî. Belê spas dikim dengê dilê we sax be sax bin. Na em ê derbasî temaşekirina pêşbirkê Îro îro pêşbirk tu zani di sê saet şûnva hevalê êdî çî navî bernamê de ye dengbêjî heye. Sibe jî konserekî heye. Pasek din ji xwe me bişopînin. Erê ser çavê mûcar bi xêr hatin. Xatirî we vekeliye sax bin spas dikim. Karin we nas bikin. Ez Hacî ji Çerikê me. Ser, ser çava îro niha li vê dê em qederek mirov kom bûne û li vê dê pêşbaziyek hespa wê were li darxistin. Tu dikarî derbarê vê de çendek agahî bidî me? Ser çavan vê deray Qarlova Tolan e. Vê dera yariş damî çêdibe îro derheqê vî yarişa me de çena xêr Xwedê wî bike. Li vir çi dibe? Ji ku tên ev kesên ku hespên xwe anîne li vira li benda pêşbirkê ne ji ku Mûşê tê, ji Erziromê tê, Qarlova ne, Vartoyê ne. Ji her derê jî têne vira, ji Bîngolê têne hesp. Apê Hecî, em ji te jî pirs kin. Ev, ev çanda ku bi salan e li vê dê pêşbaziya hespa tê li darxistin ji ku tê? Çawa dest pê kir? Wele em ji Erziromê têne. Te bi xwe ji Erziromê hatî? Ji kujan navçeyê? Ez ji Çetê ji Başkoyê me. Ser çavê min ji Erziromê heya vir te bi xêr hatî. Tişta ku te ji wir heya vir tîne çi ye? Wele Tiştekî meriv jê hez bike parikê ne tê em meşgulê vî îşî ne. Ji rabûn ji meziniya xwe ji piçûkiya xwe me ji van îşan ha hez kir. Em hez dikin tim bi vî qeydeyek be. Hûn ji kîjan îşa hez dikin hinekî veke? Wele em hezkirina wî ha ji yarişan li siyariya hespan li gera hespan. Hûn bi xwe jî hespa xwedî dikin? Xwedî dikin lê xwedî dikin. Men awê royê me avi tekmanê caniyê xam bû çixi çêneke derneket. Me şan ji ew kê ji navî min ji bîra kir. Şan ji wê derê ji min re heskî bi 250 milyarê heskî hat. Me hîna negerandiye Yanê kanê ne elimiye he caniya xwe me. Min got hela bes ez herim duruma vana mêzekim durumê vêspê vana çerene. Belê. Belê. Hesp me teze girtin 250 milyarê me hespkî girt. Îro ew hespê te teze girtî li vir tê têxî pêşbaziyê. Wele alivê derayna nayînim. Te çima nanî? Caniye. Emîna qesyar nebûne me îkmal jî nekiriye. Hespê te îro anî vir kîjan e, ew çawa ye? Ew jî li vê dera hîna nehatine, hîna qet piya nebûne, hespê rind in. Erê. Baş e, na hespekî baş divê çawa be? Hespê baş ona şeş hev li gundê me heye. Şeş hev. Hespê gundê me gişê baş e. Li çetê Kes, kes nabêje dewêm tirş e. Me çetê jî avitinê. Xalê min jî şehad e. Me wir avitê hespê qalovê derketin. Da hevê birayê me hene. Her du hespê jî perinde. Vê dera em her kes vê hespê me derdikevin. Baş e, gotina Kurdî heye dibêje em ê qasek din bibîn kî berxe kî beran e. Kî berxe kî beran ew belî ve îro. Baş e em spas dikin ji we re bi xatirî we. Te razî be. Yanê meşgûla me ji girtin û dayîna wîninê Em pir meraqlî hespan in. Yanî ji wî yekê be dayîn û girtina wî serî û bixwe. Baş apê Hecî qasek din em ê jî temaşe bikin bê ka ewqas ew kêlecan dide an nade. Cara ewil ez ê jî temaşe bikim. Yine pir hêjan e. Ê baş e bi xatirî we sax bin. Sax bin. Merheba ji were. Merheba, xêr hatine. Sağ olun. Çawan in? Baş in. Serçever hatine, xêr hatine. Hûn ji Kanîreşê ne an ji derve hatine? Em yê Kanîreşê ne. Kanîreşê. Serçeva. Qasek din wê pêşbaziyek hespa dest pê bike. Hûn derbarê vê de çi difikirin? Dikarin ji me re çi bibêjin? Ra festival kî xweş e salê carê du cara sê cara şenlik çêdibe. Em jî hatê em jî seyr bike. Em jî yarışa hespayê hez dikin. Hespê we tinin? Hespê wê jî hene me hazir nekiriye heval tu nê me heye. Me hazir nekiriye. Ê cîranê me hene ji devre jî pir hatine. Û salê hespên xwe li çend ciya digerînin? Çar pênc ciya Çet, Varto, Mûş, Malazgîr, Tekman wan terê wan dere jî. Welehî sala sax hûn digerin nexwe li pêşbaziyê. Hevalê Azad vê bölga me de li ku derê hebe em digerîne. Em dixwazi divê erdê me de hespê me qatilmiş bibe derkeve daha xweş dibe. Erê hevalê Kenan jî bira qeşe. Demê qise kir be. Baş em spas dikin. Spas. Temaşevanên hêja, ev pêşbaziya hespan tenê welatiyên Çewlikê Kanîreşê tevlî nabin, ji bajarên der û dorê û her wiha ji heya Stenbolê jî mêvan tên û beşdarî vê bernameyê dibin. Belê, belê dem baş. Ez jî weke jinekî Kurd, jinekî azad Îstanbulê heta Qarliovê, Qarliova ji bo me pir ewke ferqlî ye, qîmetlî ye. Ji ez jî îro jî Ji bo Îstanbul heta Xarpit, Xarpit heta Dersim, Dersim heta Qarliova îro ji be ji bo pêşbaziya hespan ez hatim vir min got ez jî bibînim û ez jî bira coşê wê coşê ez jî tevlê bibim. Ez viya ban gel dikim sibê jî hey Qarliova festîvalekî çêbibe. Ez banga hemû jinan û heva gelê Kurd dikim bira tevlê bibin, em hev di nas bikin û em dengê xwe bidin û bo azadiya Kurdistanê. Baş e em jî spas dikin ji we re sax bin. Dem baş dem baş. Li gor cureyên hespan beş bi beş pêşbazî berdewam dike. Aniha pêşbaziya yekemîn pêk hat û coşî wek hûn jî dibînin pir zêde ye. Her wiha li kêleka me niha jî Hevseroka Rêxistina DBP'ê ya Kanîreşê Rêzdar Yazgul Qerabulaq cem me hûn bi xêr hatin. Ser sera ser çava hûn jî bi xêr hatine. Ser navê Kanîreşê ez dibêjim ew kikî nû dest pê kir. Him seva vê kêfa milet, coşa milet em bînin cî ewka hespa panelê me hey, dengbêjê me hey, festîvalkî me dest pê kirî înşallah rind derbas dibe gelê me gitev me dibe. Îro em pir seva ev pir kêfxweş e. Va ewka hespa jî înşallah rind derbas dibe. Hûn gi bi xêr hatine ser sera ser çava re hatine. Spas. dikim. Li vir tişteka ku me ferq kirî derket holê çandeka bi hespa ve girêdayî ez bibêjim bi vê pêşbaziyê ve ku derket holê di encama vê pêşbaziyê de çandeka qedîm ya hespa li vê herêmê heye. Va kultura me ya hezar salan e. Va kultura me em devamlî dewam dikin em seva vê ew kultura xwe jî em devamlî pêş ve dixin. Baş e. Her wiha bername ne tenê bi pêşbaziya hespa wê bidome. Ez bibêjim bernameyên panelên ekolojiyê hene, yên dengbêjiyê hene, konser heye. Konserê me heye, seva ekolojiyê jî, seva axa xwe jî, seva erdê xwe jî va ekolojî jî pir li ser me ew zor hatî ser milê me em vê ekolojiyê jî mücadelê dewam dikin ser sere ser. Baş e, spas dikim, sağ bin. Merheba ji we re. Merheba. Ser çavê min. Hûn ji ku hatine vê dê? Ez ji Xunutê hatime. Qarlovê ji Xunutê. Belê, Kanîreşê. Ser Belê, ji Kanîreşê. Ser çava. Em hatin. Wê pêşbaziya hespa dest pê bike. Belê. Hesp bi qasî gel hesp jî bi coş xuya dikin. Ciyê xwe de nasekinin hûn çi dikarin bibêjin serê? Wellahî hejonekî zêde heye. Hem di miletê de hem di hespan de. İnşallah em divê serkeftin bin, tişkî xweş derbas bibe. Hespê te jî heye? Hespê min rê birazikî me heye. Biraziyê te hesp da jûn. Belê. Hêviya te jê çi ye? Performansek çawa li Hespekî xweş e deyjî nizanim êdî eger swar swar be inşallah hesp rind e. Hespê we beza wî ya çenda ye? Cara ewil an berê jî tevlî? Va dorma duduyan tê. Dorma berê bû sêyemîn. Û îja hêviya me heye em dibêjin. Û dorma berê bibe sêyemîn ev car îhtimal heye ku bibe yekemîn. İnşallah em dibêjin em wî umîdê dikin. Deydê. Baş e em serkeftin. Birazê parkê parkê tedirgîn birazê me yer ku ew jî hatî be ew da ji werê. Wele te di vir de biçekî hêviyê me şikand. Wele yekî heyecanlî ye. Belkî cesaret day ama nizanim îdî. Baş e em spas. Sax bin were serkeftin ser çavê min sax bin spas ser çavan. Em ji Bîngol Çewligê hatine. Ji navenda Bîngolê hatine? Navenda Bîngolê hatim. Ez Bêrtî min koçer im. Bêrtî Şerefdînê min. Koçerên Bêrtî xwe ji 10 metre dûr de diyar dikin tu jî diyarî Na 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 na. Vira va memleketa xalanê min e vira. Xalê min ez vê sê Bîngolê. Tu dibêjî pişta min pê germ e. Ê pişta pir bê germ e ji bi Kurda pişta me germ e. Xwedê gişka razî kişan xêr Xwedê bike. Baş e? Amîn. Sağ bin. Em ji Amedê hatine. Ji Amedê ser çava Amedê ser çava Xwedê ji we razî. We jî îro hespê xwe aniye? Hespê me tune em hatî sêr dikin. Erê çawa ye kelecanek çawa ye? Kelecan xweş e, pir xweş e, pir rind e. Kelecan xweş vê sê me kayra şeng dat lîst, daw zurna me lêxist, me îngilîsê me yürüyüş me hinkî meş kir, me lîst. Tu dibêjî nîvê coşa xwe me şerê sibê qedan nîvê din jê me. Nîvê jî em sibê nadixin, sibê jî. Erê sibê jî bername, êvarê jî piştî nîvro heye rast e. Sibê saet şeşa bername, înşe pênca bername heye. Ewey, tu baş baş e. Sağ ol, spas dikin, baş em jî spas dikin. Ser çavê. Belê, temaşevan nêja, me got em li gundê Toxlan yê girêdayî Kanîreşê û Kanîreş jî girêdayî bajarê Çewlikê ne û li vir wek hûn jî dibînin ji her aliyê min hesp derbas dibin û qasek din wê pêşbaziyeka hespa bê lidarxistin. Her wiha ji gelek navçeyên Çewlikê yên Mûşê yên Erziromê heya bajarên dûr Him welatiya hespê xwe anîne ku tevlî pêşbaziyê bikin, him jî gelek welatî hatine ku li vê pêşbaziya bi kêlecan were meşandin temaşe bikin. Belê temaşevan hêja di çerçoveya mîhrîcana ku wê du roja li Kanîreşê bê lidarxistin de yekem bernameya pêşbaziya hespan wê qasek din dest pê bike û mîhrîcana ku wê du rojan Bidome bi bernameyên cûr be cûr wê berdewam bike. Em ê jî aniha kêlecaniya pêşbaziya hespan bi we re parve bikin. Aniha ez bawerim te ewlehiya vê qadê digirî. Hûn çi dikin? Wele her sene em vî sezona vî ûkê de em yariş festîvalê me hene. Daha xweş dibin. Yani salê de du dorma sê dorma çêdibe, çetê çêdibe, xinisê çêdibe, li mûşê çêdibe. Me qadeka fireh heye ez bawerim 4-5 kîlometre dirêj e ku hesp lê dizîvire. Erê. Çend kîlometre ye? Wala viya toplam 4 kîlometre. Na 3 kîlometre ye. Erê. Yani hesp İngiliz du du terin, Ereb jî du dun terin. Yani wî qêdê keti raqibet. Yani da çer Kî di do karibe here û zû bi pêş de were. Zû wî qezeç dikin. Erê. Niha ciyê ku tê de bibezin hatiye diyarkirin û jî wek peywirdar nahêlin Em nahêlin bira bira bikevin rê bila hest lê biqelibin. Çi talûkayê heye ku werin rê? O talûkayê pir e. Tu viyanê ka bide qisedanê. Ka were were were. Belê temaşevanên hêja aniha jî em li ber maseya ku xelatên bêbên dayîn de ne. Li vê dê cûre bi cûre qupa hene. Di encama pêşbaziya hespan de jokeyên ku xelat bigirin wê werin li vira û van qupayên di destê min de hilgirin. Niha em van qupaya çawa belav dikin? Em van qupaya çawa belav dikin? Birincî der bikeve em ê ku zêrekî tevê kubekî bidiyê, îkincî em ê yarim zêrê bidiyê, üçincî çerekê tevê kupê bidiyê. Van kupaya em didin kî? Em van kupa jî didin xwediyê hespa. Hespê wî direvin em ê bidin wan. Belê. Baş e ev îsal sala çende ev bername tê lidarxistin? Wele çend sal e me partiyê va tişta çê nekiribû teze partiyê de û şeş sal e filan teze îro partiyê çêkiriye. Baş e em spas dikin li der û dorê jî kelecaneka pir zêde heye her kes bi kelecan li benda destpêkirina bernameyê ye. Erê heval deme pir her terefê de milet hatine. Heval taw bûnin ew di bernamekî xweş çê bibe dûviya. Rast e. Belê bi rastî jî wek hûn jî dibînin em yek bi yek diaxivin wê coşê nîşanê we didin. Kelecaneka pir mezin heye û ji xwe wext e dest pê bike em jî hêdî hêdî biçin û temaşe bikin. Mîhrîcana Çand, Huner û Xwezayê ya Kanîreşê serê sibehê bi pêşbaziya hespan dest pê kir û niha jî bi panela ekolojiyê li nav xwezayê berdewam dike. Em ê jî wek bernameya Dengê Civakê guhdariya bernameyê bikin, nîqaş û axaftinên di bernameyê de tên kirin ji bo we bişopînin. Belê temaşevanên hêja aniha jî li cem me berdevkê Platforma Parastina Geliyê Perî Ekrem Alan cem me hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bî serçavê min hûn jî xêr hatine Kanî Reşê. Spas dikim sax bin. Aniha em li panelê bûn û em li ser parastina xwezayê bi taybet li ya Kanîreşê, Vartoyê û navçeyên ku li derdorê ku di bin talûkeyê de ne em li ser wê axivîn. Di ser Kanîreşê heke em hinekî lokaltir biaxivin çi talûke hene, rewş çi ye? Em aniha bi serî de ji vî biwêjin heta niha çiyayê me bi xwedî bûn. Îcar çiyayê me bêxwedî ne. Lê lema jî li ser tenê li ser Kanîreşê nine. Li hemû ciyê me, coğrafiyê me, li hemû derê me tehlike heye. Em bên tenê em serî de ser Kanîreşê nine, ser pêriyê hey ku û pêrî nav pênc nav şeş navçeyan de derbas dibe û li sinirê Xwerpitê digiyê Firatê û tehlikeyê li pêriyê li Kanîreşê bi serî de JES, Jeotermal Enerjî Santralî hene û cardin maden hene. Em bêjin yê demiran, em bêjin yê baxiran, em bêjin yê zêran. En tehlika mezin jî ê zêran e û pêrî hem endamîk hem ewekê canlêke yanî bi jêray ev bêmî çi neslî tükenmekte zêde ne. Mesela em bênê peskûviya me hey çatal boynuzlu. Peskûviya me hey di pêriyê de tenê he jiyana xwe bi dest dide. Şîraz bal masiyê Şîraz navê wî heye. Ji xwe di serî de jiyana welat, jiyana hemû kesan dest digire. Ez bi xwe jî nexweşê kanserê me. Ez kanser çi kula giran e dizanim. Ez di armanca me jî berxwedana me jî ew e em dibêjin bira Êşa ku em dikişînin, êşa ku me kişandiye, jana ku me kişandiye, bira gelê me nekişîne. Ji bo vê yekê jî divê em tekoşîna xwe hîn xurttir û mezintir bikin. Erê, em him xurttir kin, him mezintir kin, him jî em daxwaza me ji we heye, him bin dengê me. Em we em we li vira diwinin, em kêfxweş dibin. Gava te Got bi kurmancî biaxive ez pir kêfxweş bûm. Anha Ignis viyan dibêje üçlü proje yanî üçlü çatal dibêje va üçlü proje wî çi ye ya sêyemîn merkeza wî Varto ye. Tekman, Xinis, Bulanix, Van. Varto, Kanîreş, Solahan, Genç, Tere Amedê. Yanî li vê dera av avan her sê qolan da jî ewekî çêdike. JES. 62 JES projesê wana hene. Yanî em awa bifikirin temamê Tirkiyeyê de îro 68 proje hene. Tenê navçeyê me de. Li ser geliyê Perî tenê 68. 62 hev proje hene. Girsiya wî hûn hesab bikin. Îro em loma. Berxwedana xwe weqasana para pêne em dibêjin em gir bikin alîkariya me bira bibe û ewka me jiviyane. Baş e em jî spas dikin û em dibêjin ku di vî alî de rexneyê we jî digirin ser xwe û em ê hewl bidin dengê Periyê, geliyê Periyê tekoşîna di geliyê Perî de zêdetir dibe hîn xurttir bînin ser ekrana û bigihînine gel. Ser çavê min, ser serê min, min bi xêr selamet hatin. Dema em bibêjin Mîhrîcan yek ji tişteka nebe nabe çi ye? Helbet dahol û zirne ye. Na kekê Nûredîn cem min e, ew bi xwe ji nava Çewlikê ji Bîngolê hatiye û tevlî vê mîhrîcanê bûye. Tu bi xêr hatî? Nav xêrê de be Xwedê ji te razî birê min. Te saet çende hatî te kengê dest pê kir? Vallahi birê min ayıp söylemesi gotsiz sabah erkenden em doğu van vir li vir in. Em şev hatin. Îro heşt nîvan em piyan dabine û me hinkî çarşî de lêxistî wer gumirtî me kir. Berî ku hûn biçin nav pêşbaziya hespa. Çawan fam nekir? Serê sibê heşt û nîvan de tu li nav Kanîreşan çûyî ciyê pêşbaziya hespa. Em wê derê çarşî de me başta kiriye û me pêhatî hat ser vî balix tesîsî. Û me vê derê zî heta ana em wana piyanê em wana programê de. Evet daha hîne wê kînga xelas be sibe ez dîsa galiba eynî şekil e. Belê sibê jî bername dibe. Evet. Ê wala em îşê xwe bikin mesleka me zeve abê min. Belê tu hem li dahorê dixî hem jî li zirnê dixî ez bawer im. Genelde zurnacı me ama dawlê dixim. Min daye yani meslek pir e zanî. Mey lê diximê. Yetenek pir e. Xwedê daye ew yetenek ji Xwedê janîn daye me. Saeta te xweş. Hûn vî karî li kû dikin? Tu vê zirnê li kû lê didî piranî? Walla Bîngolê be, Elazığ be, Malatya be, diya carna Diyarbekir be ondan sonra yani bêlga xwe ev da ev deran em dikin. Tu li hemû herêmê digerî? Tabii Malatya, Ankara. Mîhrîcan çawa diçe? Bernameyê çawa diherike? Xweşê te diçe naçe? Ta da berê tişkî de nemaye, em wisa bibên. Dikarî ji me re hinekî li zirnê bixî? Wala zirne ana dengbêj wan dibên ew ê Rasim Belkî. Mey dikarim lêxim, mey min de heye. Ew jî dibe. Saeta te xweş. Eyvallah birê Xwedê ji te razî sağ. Belê kekê Ebduletîf û kekê Harûn li cem min in. Mîrîcan bi dengbêjî bernameya dengbêjî berdewam dike û kekê Ebduletîf jî ji xwe re dehe pirtûk standine li ber guhdarîkirina dengbêja pirtûkê xwe dixwend. Em hatin me te birî tu bi xêr hatî tu ji ku hatî? Ser serê min ser çavê min ez ji Gimgimê navçeya wî ji gundê Mîr hatime. Em jî hatin tevlî wê festîvalê bûn. Pir xweş bûn, kêfxweş bûn. Tiştê wiha şenlikekî xweş bi nava me Kurdan de tiştekî pir xweşî ye, pir jiyan e. Em dixwazin vê tiştê li her cihê jî bibe. Gelê me topê ser hevdû bibe, bersiva xwe dewam bike. Tiştekî wiha jî di nava gelê me de tiştekî pir xweş e. Ji ber wê yanê tiştekî wiha di nava me de hîna dewam bike em ji wî tiştî yanê süreklî dixwazin. Rast e piştî 16 salan temaşevan nêja piştî 16 salan cara duyemîn li Kanîreşê ev mîrîcan tên darxistin û bi rastî jî eleqeyek pir mezin heye û her wiha bername jî cûr be cûr Bernameyên cihêreng û têr û tije hene. Qasa din jî bernameyek li ser ekolojiyê, li ser parastina xwezayê ku him gimgim him kanîreş di bin xetereyeka jesan de ye pêk hat. Hûn jî ji gimgimê hatine, ji ciyekî di bin talûkeya jesan de. Vê ekolojiya di nava Vartoyê û Karlovê de derdê wan ew e kî vê tiştê bixin nava me, me temamê kurçan. Ji hev perçe bikin, ji welatê me dûr bixwin, em jî vê tiştê naxwazin. Heta nê damlekî xwînê me de hebijî, em li bersivê wan bidin, em li ber wan biskinin, em tu carekî wê ber ew ê jî nadin wan. Em vê tiştê tu carekî jî qebûl nakin. Av vî awa yanî. We di pirtûk jî standine ez bawer im. Me di pirtûk jî stand. Yanî va jî gelek tiştekî ew e. Va jî destekekî mezin ji me re. Etîmolojiya azadiyê ya domana me Yek jî veguherandina terorîstên nav me de ya. Nav me de ye. Ya heta ew tiştan nava me de hebe jî ji xwe halê me va ye. Em dixwazin em van qirêja ji nava xwe derînin. Bi rastî jî we di pirtûkên hêja standine em baş e. Pir tiştekî xweş e. Ser çavê min, ser serê min, ser çavê min hatine. Ser serê min. Belê temaşevanên hêja îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe ya Dengê Civakê. Îro em li Kanîreşê navçeya Çewlikê bûn. Li Kanîreşê piştî 16 sal şûn de car din mîhricana çand, xweza û hunerê hate lidarxistin. Bernameyê bi pêşbirka hespan ya Li aliyekî din yê Kanîreşê serê sibehê dest pê kir, bi dehan welatî ji derên cûr bi cûr hespên xwe anîn û tevlî pêşbaziyê bûn. Her wiha piştî nîvro jî bi panelên li ser ekolojiyê bi beşdarvanên cûr be cûr berdewam kir. A niha jî wek hûn dibînin guhdarîkirina dengbêjan heye û welatî li vir kom bûne li dengbêja guhdarî dikin. Her wiha Êvarê jî wê bi konsera bi hunermendan, govendbêjan Mîhrîcan berdewam bike. Sibê jî Mîhrîcan êvarê bi konserên din bi tevlîbûna hunermendê din dîsa jî wê bidome. Em ê îro bernameya xwe li vir biqedînin. Me bername, Mîhrîcan, welatî, fikr û ramanên we anî pêşberî we. Heya bernameyek din, heya carek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş. Şewitî li min rakir Mal şewitiya li heyra tu rabe îro dîsa Em destê xwe bi destê min kî min ji xwe re birevîne nav li nav destê qîzan û mûka kir Mal şewitiya li heyra li dara dinyayê li xaxa sar kir Lê lê.